Şeva me di xêr û xweşiyê û berdewam bê di serkeftin û di jiyanên serfiraz de bi hebûna hêzên me yên parastina Rojavayê Kurdistanê YPG, YPJ di bin seywana Hêzên Sûriyeyê Demokratîk de hûn her hebin. Îro 19 mehê ye. Wek hûn jî dizanin gelek pîlanên li dijî YPG heye. YPG 6 sal e şer dike. 6 sal e me diparêze. 6 sal in şehîda didin. Pakrewana pêşkêş dikin. Xwîna xwe dirijînin ji bo zindîkirina û vejîna vejandina jiyana nû ya doza gelê me û gelê me bi giştî û her wiha ew pêkhatên din ê ku li Rojavayê Kurdistanê bi me re dijîn. Ji ber wê yekê me berî vê got kampîn hene. Kampîna rewşenbîrên me yên li Kantona Cizîrê Qamişlo hebû. Her wiha li Efrînê jî dest pê kirine. Li Herêma Kurdistanê dîsa hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê jî dest pê kirine. Her wiha me jî li gel hinek rewşenbîrên Amerîkî û hinek karşinasên Amerîkî, hinek siyasetmedarên Amerîkî jî hev pêşniyar hat pêşxistin. Bi rastî jî ji me hat xwestin ku em jî bi awayekî aktîfane beşdarî vê karî bibin. Va erk erkê hemû kesekî ye, ne erkê ya em bêjin ê ku li Rojavayê Kurdistanê yan ku ê ku ev her Kurdek dikarê beşdarî vê kampînê bibe. Ev kampîna kampîna parastina ew hêzên ku rûmeta gelê Kurd diparêzin 6 sal derbas dibin. Nabêjin tu kî, tu kî, tu çî, tu çi alîkî, tu çi partiyekî. Nabêjin. Hemû kes dizanê. Yek û ji serê kaniyê berxwedanî kirin li hember êrişên terorîstên Eniya Nesra û Artêşa Neazad û hinek ketîbeyên id Kurda bi navê Ketîbê Meş'al Tem û hinek ketîbeyên din mixabin. Her wiha li Efrînê û li Til Eranê li hember Daeş, Berey Nesra her wiha bi navê ew grûpên bi navê Artêşa Azad di nav wan de Ketîba Selaheddîn Eyûbî, Ketîba her wiha ê ku tê naskirin bi Ketîba Azadî ev jî Kurd bûn û gelek navên din hene ez naxwazim bêjim ji ber ku ew navna yekser bi hinek rêbera va id rêberê Kurd va û hinek şehîdên Kurd va girê dabûn ji bo xapandina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê opozisyona Sûrî a koalisyona Ixwanan ku niha li Istanbulê xwe bi rêva dibin kar û xebatê xwe yên keseytî, yên malbetî, yên tenha berjewendiyên tesk bi rêva dibin û miletê Sûrî jî bi giştî dibin top û wek dibê kuştinê û talankirinê ji aliyê rejîma Sûriyê û çekdarên wan opozisyona ku niha xwe bi pêş ve dibînin. Ev rastî ke ji ber wê yekê ez bihêvî me, ez bihêvî me her kesek hewl bide, hewl bide vê rastiyê bizanibê. Yani ez bihêvî me îro profîl werin gewrandin bi alayê YPG. Her wiha ji bilî wê îro û siba her yek deqakê kêmtir dikare nirîna xwe li ser Facebooka xwe bibêje. Nirîn çi ye? Ez hêza YPG hêzeke niştîmanî dibînim. Hêza parastinê dibînim. Hêza parastinê gelê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriye dibînim. Ez hêvî di wê hêzê de dibînim ku 6 sal dikarî xelkê biparêzê, dikarî serkeftina tomar bike li hember mezintirîn grûpên terorîstî ên li cîhanê ku dewletên wekû Sûriye û Iraqê nikarîn li hember wan li ber xwe bidin. Hêzên me bi çekên sivik, bi çekên normal lê bi vîneke xurt, bi vîneke pola, polat dikarîn bersîvê bidin, dikarîn li ber xwe bidin û dikarîn wa alîna yê ku êrîş dikin hemû têk bidin. Li Kobanî, li Efrîn, di Efrîn Şêrawa, li Dêrbelût, her wiha li Qesterê Cindû em hemû kî zanin û li navçeyên Şehba ev berxwedaniya li bîr nabê. Gelê me Til Eran û Til Hasil berxwedaniye kirin li hember va grûpna û rastiya va grûpna aşkere kirin ke evna terorîst in, ev ne artêşên azad in, ev terorîst in. Bo yekem car xelkê me yê Serêkaniyê, piştra xelkê me yê Eşrefiyê, piştra xelkê me yê Til Eran û Til Hasil û piştra xelkê me yê Efrînê û di dawî de li Kobanê ew êrişên wan kesanê ku xwe bi artêşa azad dijmartin yan bi opozîsyon dijmartin evana hemû aşkere kirin. Ewana bêkinc kirin, bêcil kirin, rût kirin, taze kirin, rastiya wan aşkere kirin ji cîhanê re, ji Kurda re. Lê mixabin hîn jî hinek Kurdê me hene dibêjin Artêşa Azad. Artêşa Azad çi kir û çi nekir bi serê gelê Kurd. Artêşa Azad li serê kaniyê win hemû dizanin. Hinek gencê me yî dilgerm, xweş wa zanîn Artêşa Azad wê xizmetî wan bike. Dema ku gencê me ber wan derin pêşwazî li wan bikin, mixabin alaya Herêma Kurdistanê li erdê dixînin û gotina dikin û wa gencina jî ji wî derê derdixînin, diqewitînin û gelek car jî ev tişta kirine. Ji ber wê yekê jî evana Armanca van ne azadî ye, armanca van ne rûxandina rejîmê ye. Eger rûxandina rejîmê ba, wê êrişî Kobanê nekirina, wê êrişî Serê Kaniyê nekirina, wê êrişî Til Temirê nekirina, wê êrişî Qamişlo nekirina, wê êrişî Efrîn û Til Eran û Til Hasl û Eşrefî û Çiyayê Seydo û Şêx Meqsûdê nekirana. Ev rastî ke gelê min, birayên min, hêjan û Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me hûn bi min re bin, hûn vê nirîna min ne nirîna min şexsî ye. Ev nirîna min nirîna gelek rewşenbîrên me, gelek nivîskarên me, gelek rojnamevanên me yên her çarparçeyê Kurdistanê ne. Min va banga da ku va banga ji bo hêzeke Şeş sal in berxwedanî dike. Em hemû qerdarê vê hêzê ne. Ne ez û ne kes em kes nikarin ti mineta bi ser va hêzê xînin. Çi kes nikare em her kes erkê xwe dikin. Tiştê ku ez bêjim ne wekû yek deqe li berxwedana wan e. Min berxwedana Kobanê bi çavê serê xwe dît. Min dît wa qehremanana çawa berxwedanî dikirin li hember wa hêzê mezin yê ku bi heşt firqeyên Iraqî yê ku li Mûsilê girtibûn bi bi tank bi bi hemû çek û zêrûpûşên pêşkeftî êrişî Kobanê kirin. Bi çekên sivik jî YPG û YPJ bi li ber xwe dan û dikarîn neyê li bin ewna bigînin merama xwe. Her wiha li Efrînê dîsa bi wê rengî ez li wî derî bûm 2013 her bi wê rengî min dît. Bi çavê serê xwe jî me dît. Û ew kesên li berxwedaniyê Til Eran û Til Hasî jî min dîtin. Li aliyê Kefircenê ez bi wan re jî rûniştim. Wan jî ji min re Behsê ewa kirin çawa berxwedanî li Tel Eranê hatî kirin û Til Haslê çawa dikarîn bi destanên mezin rastiyê Kurd û Kurdistan li hember ew terorîstana û ew nandoz û kertûlxwar û kesên nandoz bi pere û bi kirîgîraw hemû aşkere bikin rastiya wan. Ji ber wê yekê jî îro dibê ku her kesê ku Li gel doza me bê, li gel doza gelê Kurd bê, li gel doza YPG û YPJ û parastina wan bin, xemê wan bixwin, profayîla xwe bigewirin. Profayîla we be profayîla YPG û YPJ û eger bi tune be jî YPG min li ser rûpela xwe belav kiriye. Eger win bixwazin me wa hilbijart. Ew ê ku niha min li ser profayîla xwe kiriye. Û em daxwaz dikin ji Serokê Amerîka Rêzdar Donald Trump em bihêvîne hewl bide piştîvaniya YPG YPJ Hêzên Sûriyeyê Demokratîk zêdetir bike. Bi hîç şîwayî guhdarî tu aliyê din êg û neyerên vê dozê nekin. Em bihêvîne Serok Trump wekû soza ku dayî berî hilbijartina ku wê hevkar bê li gel hêzên kurdî, berdewam bê di wê gotinên xwe de û we gotinên xwe di warê pratîkî de bi cih bike. Em bihêvîne ev kar ji aliyê Rêveberiya Giştî yê Amerîkayê ve were pêkanîn. Em dîsa dibêjin, hêza YPG şeş sal e. Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê û hemû navçeyên derdorê xwe diparêze ji êrişên terorîstan, ji êrişên kesên ku ji Pakistan û Afganistan û Çîçanistan û Turkistan û li hemû cih û warên dinyayê hatine, gerdûnê hatine, şerê gelê Kurd û pêkhatên din dikin, YPG li hember wan berxwe û berevanî li wê gelê kiriye. Ji ber wê yekê jî ez bi hêvî me her yek dengê min dibîsê deqakê dikarê îro jî û siba jî li ser Facebooka xwe bi zindî vê axiftina pêşkêş bike. Piştîvaniya xwe ji bo YPG'ê bidê ragihandin û daxwaz ji Serok Trump bikin ku hevkariya YPG hêzên Sûriyeyê Demokratîk bikin. Eva tene hêzeke ki şeş sal in heqa şehîd dayî. Bêhtir ji 8000 şehîd dayî. Ew şehîdane jî ji hemû pêkhatan e. Ew şehîdane jî ji bo parastina hemû pêkhatan di serî de jî gelê Kurd, gelê Ermen, Çerkez, Aşûr, Suryanî, her wiha Turkman û Ereb. Eva li Bakurê Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê çi pêkhatene hemû tên parastin di bin saya YPG û YPJ de eva rastî ke. Ji ber wê yekê jî em bi hêvî ne hûn berdewam bin li vê kampînê û ez spasiya rewşenbîrên yên Qamişlo li Kantona Cizîrê dikim ku wan dest pê kir bi vê kampînê, her wiha li Efrînê jî berdewam dike û li Herêma Kurdistanê jî livik heye û her wiha vayê jî ku em jî dibêjin li gel biraderên me ê aliyên din ê Kurdistanê jî gotûbêj hatiye kirin, wan jî va tişta pejirandine. Silav û rêz ji we re, hûn her hebin, bijî YPG, YPJ, Hêzên Sûriyeyê Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê, bijî gelê me li Rojavayê Kurdistanê û pêkhatên din jî ewanê ku mafên gelê Kurd dipejirînin. Ew kesê ku mafê gelê Kurd napejirînê, ti carî em wan napejirînin, ti carî em wan jî bi girîng nizanin. Her kî dibê bila bibê. Yên ku mafê gelê Kurd yên rewa nepejirînê, ji heqê mafê gelê Kurd e jî, ji mafê gelê Kurd û ji zarokê Kurd û heta pîrê 80 salî û 90 salî jî û 100 salî jî ti carî wan nepejirînê. Silav û rêz ji we re. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî hemû miletên bindest yên demokratîxwaz û aştîxwaz bi ser kevin, ew miletê ku aştîxwaz û û li gel mafên miletên bindest bin. Spas ji bo we, hûn her hebin û bimînin di xêr û xweşî de.